Pêngava çaremîn ya operasyona kontrolkirina bajarê Riqayê, jihêla odeya xezeba Feratî berdewam dike. Û li gorî agahiyan li baskê Rojhelat, hêzên Sûriya Demokratîk gundê Elbedir, go 6 kilometran dikeve Rojhelatî Riqayê û di encama şerê du roj û du şevan de gund bi temamî ji destê çekdarên rêxistina Daişê hate derxistin û kete bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de. Li baskê Rojava jî hêzên Sûriya Demokratîk Duh sibehê û bo kontrolkirina gundên Endelus û Mazlûm dest bi operasyonek berfireh kirin û êriş birin ser xal û bargehên Daişê li wan gundan. Û piştî şereke dijwar heman gund bin temamî hatin kontrolkirin ji bilî gotin encama şerê giran de hejmarek nediyar ji çekdarên rêxistina Daişê hatin kuştin û hejmarek din jî birîndar bûn. Her wisa hin tank û cebelexaniyên wan jî hatin desteser kirin. Piştre li gundên Elbedir, Endelus û Mazlûm, şervanên Sûriya Demokratîk dest bi operasyonên lêgerînê kirin. Û di encama operasyonan de li gundê Elbedir dermî 4 çeteyan, tevî 4 çekên Kalashnikov û 3 rextên xwekuj hatin desteserkirin. Her wiha li gundê Naborî gelek mayên, tunel û xwendeq ji hêla şervanên Hesedê ve hatin bê bandorkirin.